li navçeyên serbirêveberiya Xweser hejmarek ji kampên koçber û penaberan hene di nav hinek kampan de jî malbatên çekdarên Daişê dijîn. Li gorî zanyariyan ji tevaya 15 kampên serbirêveberiya Xweser tenê 10 kamp ji aliyê neteweyên yekbûyî ve hatine tomarkirin. Zanyariyên nivîsgeha Geşepêdanê û karûbarên mirovî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gorî navên tomarkirî li cem rêxistina neteweyên yekbûyî nîşanê bûyekê didin ku nêzîkî 93,600 koçberî li nav kampên Rojavayê Kurdistanê dijîn. Lê navên beşekî mezin ji koçber û penaberan nehatine tomarkirin. Li gundewarê Dêrezorê 200,000 kes hene. Li Minbic 70,000 kes. Li Tabqayê 100,000 kes. 12,000 kesên din jî biyanîne li nav kampên rêveberiya Xweser dijîn. Yên din jî li kamp û deverên cuda bicihbûne. Li parêzgeha Hesekê kampên Hol, Newroz, Qana, Roj, Mebrûka hene. Li parêzgeha Reqayê kampên Reqa û Eyn Îsa. Li parêzgeha Dêrezorê kampa Ebu Xeşeb heye. Li navçeya Minbic kampa El Resm El Axdar heye. Li navçeyên Şehbayê kampên Berxwedan, Serdem, El Awde, Şehba û Efrîn hene. Hejmara nişteciyên kampên Şehbayê bi nêzîkî 170,000 kesî tê texmîn kirin. Kampa Holê bûye cihê metirsiyeka mezin li ser ewlehiya herêmê û cîhanê. Ew jî bi sedema hebûna malbatên Daişê li nav wê kampê. Li gorî amarên neteweyên yekbûyî nêzîkî 74,000 koçber û penaberî li nav kampê hebûn. Lê piştî derxistina hejmarekê ji koçberên Reqa, Tabqa û Dêrezorê hejmara nişteciyên kampa Holê daketiye nêzîkî 71,000 kesî. Bêhtir ji 40,000 koçberên Sûrî lê dijîn. 17,000 penaberên Iraqî li nav kampa Holê dijîn. 4,000 jinên Daişê û 8,000 zarokên çekdarên Daişê hene. Kampa Holê bi 45 kilometreyan dikeve Rojhilatê bajarê Hesekê. Kampa Eyn Îsa jî yek ji kampên mezin ên Rojhilatê Ferat e. Nêzîkî 13,000 koçberên Sûrî û penaberên Iraqî lê dijîn. Li kampa Serdem jî ku piraniya nişteciyên wê koçberên Efrînê ne nêzîkî 3,500 kesî dijîn. Li kampa Fafîn nêzîkî 5,000 niştecî hene hemû ji koçberên Efrînê ne. Bi sedema kêmbûna alîkariyên mirovî û tenduristî ji aliyê rêxistinên navdewletî ve rewşa nişteciyên wan kampan zehmet e û rêveberiyên wan jî daxwaza zêdekirina alîkariyan dikin. Parastina wan kampan jî ji erkê hêzên ewlehiya navxwe ya rêveberiya Xweser e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.